Ne bes welatê xwe parêzî, welatê xwe parêzî lazim e te welatê xwe bi dil, bi wijdan, bi demîr winî winî şûnê. Ne wala welatê parêzî xwe biparêzim, dizê bikim û karî pîs bikim, wala welatê parêzî bikim, cilê eskerî xwe bikim, wala welatê parêzî bikim va na. Î welatê parêzî kê her kes ber xwe vedike. Her kes ber ber welatê xwe vedike. Ne wala ez îro ber parêzî bikim, ez îro wala ber parêzî bikim, ber miletekê parêzî bikim. Ber miletekê parêzî bikim, penî qey rû pê dizê dike, rû pê korî korî pîs dike. Îsan yê demî xwe û rast Dilxwekirine rast welatparêzekî temam e, dilxwaz e, dilsoz e, însanekî rind e, însanekî yanî felen dil de şixulê, bes me diye dil de naşixulê. Va serbayê mîtê me Tirkiyê, va mîtê gundê me derdikevin, lana va mîtana lana bigirî û ser ewê xwînê şehîda, bala malbatê şehîda kî, bi rayê wan biherî, rayê xwînê, rayê malbatê şehîda biherî, binê ku rayê malbatê şehîda çi bû? Wê çaxê me heval qerar bikin ser va mîtê Tirkiyê. Bad me dê me xortê me dirmine dirmine welatan dirmine erdê milkê xwe terikîne welatê xwe terikîne dirmine dirmine Almanya ne dirmine dervayê ye. Tey vî erdî vî va welatî me hûn terikîn dirin derme zerin herekî 15,000 dolar kenekê î rêva petesê î rêva dimrê î rêva herek herek karek dibêye. Î rêva dor dor nayekî Î navê Fetesê Miherban Fetesînê navê da divê 20 îsan 30 îsan navê Fetesê çi welam kerne Almanya ne herne herne derve ye. Va ne wela va lam î wela Parîs be welatî xwe bimîye kêr bike bişixule mina çav xwe rake binê emîle kur he bigire binê cûça kur he bigire pêk hebe lam wanî bê. Parêz be li cîranê xwe binêre li hevalê xwe binêre heta va hevalê me ku di xetê yekê de ku diharin lazim e em ji paş wan re bi wan re yardim bikin em karibin nanekî bi wan din em karibin biryarên wan ew ê wan mezin bikin em xizmeta wan kin û heng însan heye tu dinêrê mî derketî tî berê çav xwe re kî gundiyê te cîranê te tu jî zanî ey zanim mana yek cem e mî derdikeve cîranê me Wellahî ji gundekî yek dernakeve. Yek yekî kaş dike. Van mîtana meselen em malbatê şehîdan in lazim e em îro li ser vî karî gî bisekinin. Va kara karê me nebe karê yekî ku ji xwe re hema şoreke xwe çeke. Em lazim e însanê nezan zane bikin. Em zanin lazim e rehet rehet hene însên em ji însên fehm bikin. Em ji li ser mîtan muraqebe bin. Li ser cîranê xwe, cîranê te ê malbatê şehîdan bê, dîsa lazim e tu bi hesabê wî bikî ku malbatê şehîdan gî destê hev bigirin, ku qîmetê hevalê xwe zanibin, heval re alîkariyê bikin, bi hev re alîkariyê bikin. No mesele hîro got, no va erda li ser erdê xwe ku em dest nede hev malbatê şehîdan. Em bibêjin ku dest nedin hev, li xêr, li mîtan binêrin, li filên binêrin, em tiştekî hel nakin. Em dest pedin qirarê me gî yek bê û em terîqê rindiyê de bimeşin. Însanekî bilmezekî tiştekî xeta kir, tu xwe zû pêgînî, tu wê xetayê wî bimihînî, tu terîqeke rindiyê jê re vekirî, qapiyekî rindiyê jê re vekî, tu li ser karekî rindiyê bimeşî. Ma karekî bi xerabî bi xerabî bi dolaran û meşê erê na nabe. Tî bo vî welatî xwe tu kê bi çi hîmayê bikî? Tu kê bi xûnî hîmayê bikî, bi rindiyê hîmayê bikî, bi rehetî hîmayê bikî. Zilmê nabe. Te dikê zilmê mesela hîro însan hê nerind e, însan hê çavê xwe li peran e, bilmez e, xof darê, pere tim heyake pîs e. Bes te dikê vana li ser van muraqebe bî û bigirî û yekî didî heta bibîm yekî didî ku norê ku van ha me re kirî çavê wan derxînî.